Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana dibe zamanê Hezretî Musa de dibe pîrekek hate ba Hezretî Musa goya Musa go zarokêm çê nabin û ez zehf dixwazim go zarokem çê bê. Ez dixwazim go tu pêxemberê Xwedê yî tu ji min re dua bikê da Xwedê Ezze we Celle zarokê bidê min. Jê dibe Hezretî Musa jî dua kir go ya Rebî ev pîreka şepirze, ev pîreka zelîl, ev pîreka ebdê te zarokê ji te dixwazê ya Rebî tu zarokê bixê nesîbê wê. Jê re dua kir Dibê Xwedê Ezze we Celle ji Hezretê Mûsa re got, Ya Mûsa! Got, Ne mumkun e zarokê wê pîrekê çê bin. Got, Çimku ew pîrek yanî rehma wê ji zaroka re ne uygun e. Me zarok nekirine nesîbê wê. Di Quranê de jî Xwedê Ezze we Celle dibê em hinek însana em kura dine we. Em hineka keça dine we, em hineka herduka dine we, em hineka jî bêwêr çêdikin. Bê za yanî zaro ji wa re çê nabin, yanî ev jî ji însan re çi ye îmtîhanek e. Vêce Xwedê Eze we Celle bedena wê pîrekê jî şîn nekiribû, gote Hezretî Mûsa ku zarokê wê pîrekê çê nabin. Hezretî Mûsa jî gote pîrekê ku hermet Gola Xwedê Ezze we Celle dibê zarokê wê çê nabin, bere bi wî şikilî sebir bikê. Dibê pîrekê go ya Rehîm, ya Rehîm, ya Rehîm. Go Xwedê rehma wî zehf e, Xwedê rehma wî zehf e. Dibê pîrekê daîma digo ya Rehîm, ya Rehîm. Yanî ya Rebbî rehma te zehf e, rehma te zehf e. Bije dibê piştî zemanekî 5 meh, 6 meh, werhasî salek derbas bûye, dibê pîrek dîsa hatiye ba Hezretî Mûsa. Gotiye ya Mûsa ez dixwazim tu dîsa duakê bikê, duayê te meqbûl in, tu pêxemberê Xwedê yî, belkî Xwedê bidê xatirê te, ka ji bo zarokî ji min re dua bike. Hezretî Mûsa dîsa jê re dua dike, Xwedê Ezze we Celle dibê pêxemberê min, min ji te re nego ew pîrek bedena wê şîn nabê, Xwedê Ezze we Celle dibê min wilo xuliqandiye, zarok jê re çê nabê. Dibê Hezretî Mûsa dîsa jê re got, dibê pîrekê go ya Rehîm, ya Rehîm, ya Rehîm, go ya Rebbî rehma te zehf e, tu bixwazê dikarê bidê. Dibê piştî zemanekî dî derbas dibê, dibê ew pîrek dîsa tê ba Hezretî Mûsa, dîsa dawa dawa dua dikê. Jî dibê Hezretî Mûsa dîsa jê re dua dikê, Xwedê dîsa eynî cewabê didiyê de. Ya dibê pîrek dîsa dibê ya Rehîm, dibê rehma Xwedê zehf e. Pîrek dîsa çê mala xwe dibê zemanek tê ve derbas dibê, Hezretî Mûsa dimeyzênê govaya zarokek li milê wê pîrekê ye. Dibêje wê pîrekê dibê ev zaroka kê ye? Dibê ya min e. Dibê vêga ev zarokiya te ye? Dibê erê wele ya min e. Destê xwe divekê dibê ya Rebbî ka te got zarokê çê nabin? Ya Rebbî te got bedena êşîn nabê? Sê care hate ba min Ema te got çê nabê, ez vêga çim meyzênim got vaya yanî zarokek li milê wê pîrekê ye ev çawa çê dibê? Xwedê Eze we Celle got ya pêxemberê min ya Mûsa got vê pîrekê îlhah kir, israr kir, israr kir, israr kir dibê rehma min sebeqal qudreta min kir. Yanî Xwedê Eze we Celle dibê min rehm li wê pîrekê kir, min zarokek dayê. Bije gelê musulmana gotineke dibê dua qederê jî degîşt dikê. Dua qederê jî degîşt dikê. Însanê musulman çi jê re lazim bê, çi bixwazê, gereke destê xwe vekê û ji Rebbê xwe bixwazê. Yanî nebêje wela Xwedê neda min, yanî gereke nebê wela Xwedê neda min û ez nema dixwazim. Gereke daîma însan zarezarê bikê. Dibê en dengê qîmetlî, en dengê xweş Ew zarzara ebd e. Wextê ebd zarzarê dikê, Xwedê Teala hij wê zarzarê dikê. Yanî ew însan dibêje çi? Dibê ya Rebbî got tu tune bê ez ne tiştek im. Îlahtiya Rebbê xwe, meznatiya Rebbê xwe, wehdeta Rebbê xwe qebûl dike, zelîl dibe. Ji ber wilo însanê misilman wextê tiştek jê re lazim bû gereke destê xwe veke û ji Rebbê xwe bixwaze. Însan wextê ku ji Rebbê xwe bixwaze îro ne dê carke dî bixwaze gereke însan israrcî bê. Israrcî bê. Wextê ku yek di meyzênê mesela însanek dê û bavê wî jê re dua dike, tu di meyzênê ku îşê wî însanî bêtir diedilê. Çima? Çimkî ew dê bav ji wî zarokî re dixwazin sureklê jê re dua dikin, Xwedê Ezewecelle dêriya lê diveke. Dibê alimek hebû, dibê ku wellahî heta diya min û bavê min nemirin, ez ti carî neterpilîm. Çunku daîma ji min re dua dikirin, ema wextê ku rehmet kirin, wefat kirin, divê meyzand carna nigê min diterpilî, carna ez dişemitîm. Ji wilo, ji ber wilo însanê misilman gereke ji xwe re jî, ji mala xwe re jî, ji zarokê xwe re jî, ji dêwbavê xwe re jî, ji eqrebayê xwe re, ji miletê xwe re, ji dewleta xwe re Gereke çi bike dua bike û ji Rebbê xwe bixwaze çiku xezîne li ba Xwedê zehf in. Xezîne li ba Xwedê zehf in. Hîkayeya dibê zilamek çûye serê çiyakî gotiye ya Rebbî gotiye vê newalê tijî zêr ka. Dibe demek însan kî qenc bû, Xwedê dua wî qebûl kir dibe ew newal tijî zêr bû. Got ya Rebbî hekem hindik xwestiye, ya Rebbî çavê min kor kê. Dibe çavî kor bûn. Dibe got ya Rebbî yanî ev newala ku ne serê wê heye ne binê wê heye hemî tijî zêr bû me qeyv hindik e. Dibe Xwedê Ezzewecel wilo dibe dengek hatiyê de gotiye ma li ber rehma min çi ye? Yanî li ber rehma Xwedê çi ye? Erê ma li ber çavê me qîmetlî ye ema ti qîmeta wê li cem Xwedê nîne. Xwedê wextê bixwazê karê bidê însan heta ku dûrî wî re bavêjê. Wêje ji ber wilo însanê misilman gereke ti carî xwe ji rehma Rebbê xwe dûr neke. Daîma destê xwe veke û daîma bixwazê, daîma poşman bibe, zarzarê bike Çiku ev heyat ji kesekî re namêne. Çiku ev beden ji keskî re namêne. Yanî em saxliqlî jî bin, em sihetlî jî bin wê îxtiyarî bi ser me de ê. Ew îxtiyarî wê bedena me zeîf kê, çurutmîş kê, nema dihêlê ku em bikaribin bimeşin jî. Û ji xwe wextê Xwedê nexweşî û bela û musîbeta bidê, ji xwe zaten hê bi gêncatî jî ew însan xêrê ji xwe nake. Û gereke yek vêna jî baş zanibê, gereke însan çi bike xêr û xêratê xwe zêde bike gelê misilmana. Meyzênin yanî gotineke pêşiya ye, dibê Xwedê Ezzewecelle zengîna bi canê we û feqîra jî bi malê we îmtîhan dike. Yanî însanekî zengîn wextê tu lê dimêzênê erebayî diçê jê re ne derd e. Xaniyî dikevê jê re ne derd e. Cilî diqetin jê re ne derd e. Çimkî malê wî heye, milkê wî heye, erebe dibê wela ji xwe kevin bûbû yeke dî dikirê. Vêya qasqoya wê çêdike ji xwe erebeke nû jê re tênin. Ew însanê zengîn nakeve heyra malê xwe. Ema Xwedê Ezzewecelle bi çi îmtîhan dike? Wî bi gurçika wî îmtîhan dike. Wî bi kezeba wî îmtîhan dike. Wî bi qelbê wî îmtîhan dike. Wî bi guhê wî îmtîhan dike. Wî bi çavê wî îmtîhan dike. Yanî bela ke wilo tê serê wî, artiq ew malê wî jî nema wî xilas dike. Yanî jê re dibêjin bê wela trilyonekê, 5 trilyona gereke tu bidê da bi birek neqliyate çê bikin, ê dibê temam ser çava pere hazir in, ema yekî ku bi bireka xwe bidiyê tune ya. Ew însan çê dikeve diyalîza de û musîbet û belayê bedenî dikişênê. Ya zarokayî tê mezênê rehmet kir, ya tê mezênê pîreka wî rehmet kir, ya tê mezênê keçika wî rehmet kir, Xwedê Ezzewecelle zengîna bi canê wa îmtîhan dike. Ji ber wilo însanê zengîn gereke xêrê mezin bikin. Yanî gelek cara însan dibêjin dibê ya wela zehf xêra dikim, ez dibê mesela serweta te çiqa se 5 trilyon çiqa xêra dikê bîste 20 dikê. Ev ne xêr e. Ev êna te dî dibê çerez parasî ye. Ew zengîn gereke xêreke wilo bike ku pê biêşê. Yanî pê biêşê da gurçika îxlas bê. Pê biêşê da kezeba îxlas bê. Yosa tu li çarçiyê te yek dît te 20 milyon danê de 20 weraqa danê de tu bi wêna nikarê xwe xilas kê. Gereka tu li gora zengîniya xwe xwe biêşênê û bidê. Yanî gereka tu 100 milyarî bidê. Gereka tu bidê muhtac û feqîr û însanê ku ji wa re lazim e, da ew însan ji te re dua bikin, bol bol dua bikin, da Xwedê Ezze we Celle musîbet û bela nedê te. Veya bidê te jî dikaribê jê xilas bê. Û însanê feqîr jî wextê ku canê wî herî jê re nederda ama ku malê wî diçê jê re derda, dibê zilamek dibê çaroxek ji xwe re kirîbû zemanê berê şekal tune bûn, çaroxe bûn, Bêje dil nedişt bixê nigê xwe de. Dibê bi rê de çû, dibê strîkî wilo mezin kete nigê wî de nigê wî qul kir. Jê dibê go ya Rabbî şikir ji te re, go go min çaroxa xwe nexiste piyê xwe. Go go min çarox xistibane piyê xwe de wî vêga çaroxa min qul bê û ti qîmet jê re nediman. Hema nigê min birîndar bû ema wê vêga çend roja wê rehet bê Ez ê dîsa çaroxa xwe bi saxlemî karibim bixime nigê xwe de. Vêca însanê feqîr jî tê mêzênê dînemo wî xerab bû, tê mêzênê ereba wî xerab bû, tê mêzênê lastîkê wî çû. Ew însan çi dike dibê ya welleh vê mê jî dibê me bi zor îdara xwe kir, me siqintî ev erîze çêbû. Yanî wextê hûn li ba feqîra rûnin meyzênin sureklî behsa erîza tiştê xwe dikin. Malê xwe dikin, dibê ereba min di rê de xera bû, dibê filan tişt xera bû, filan tişt xera bû, kul û derdê wî çi ye, malê wî ye, ema Xwedê Ezze we Celle wî bi çi dike, wî bi wî malî îmtîhan dike. Ji însanê zengîn û feqîr û ê ku karibin xêr û xêrata bikin, gereka xêrat bidin, gereka qenciyê bikin, Da Xwedê Ezze we Celle wa bistirênê, wa muhafeze bike, wextê bela jî hatin gereke sebir bike, wextê nîmet jî hat gereke însanê musulman şikur bike, ema gereke însan di pêş de tedbîra xwe bistênê û zanibê ku Rebbekî wî heye, daîma ji wî Rebbê xwe bixwazê, zarzarê ji wî re bike, da Xwedê Ezze we Celle wê zarzara wî qebûl bike Wî însanî bixê bin muhafaza xwe, vêce Xwedê Ezze we Celle me ji Rebbê me re bike ebdekî saxlem û Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle musîbetê ku em nikaribin hilgirin li me neke. Xwedê Ezze we Celle sahlîtiyê ji me re çêbike. Xwedê Ezze we Celle me tev de ef û mexfîret bike. Ciyê me teva bixê cennet. Û ser rihê pêxember û al û eshabiyê wî û ser rihê miriyê me teva. El-Fatiha.